Bîneran, wekî ev rûke berî 50 sala îtîfaqiyek çêbû, bijin îtîfaqa şeşê Azarê navbeyna hikûmeta Iraqê bi serokatiya Saddam Husênî wî wextî nayib reîs meclis qet thewra bû û şahê Îranê Mihemed Riza Pehlewî bi harîkariya serokê Cezayir Hewarî Bomêdyen li vê îtîfaqiyê ew bû ku em çin bêjin îtîfaqeka xiyanî bû ku mafê Kurda binpê kir. Welê kir ku hereka kurdî ji kes nebînit. Şor bi taybet şoreşa Îlûlê ew dest pê kirî sala 1961 ê li vê îtîfaqiyê ku şeşê Azarê sala 1975 ê ev eger ew bû ku herduka îtîfaqiyek kir çi bo îtîfaqiyê ku Iraqê muwafeqe kir ku nîveka Şet el Ereb bidete Îranê û hinde nuqtê dît hudûdî evêt ku Xîlaf û nakokî li navbeyna her du dewleta hey dete Îranê ku da Îran de'm û harîkariya xwe bo hereka kurdî rawestînit û li gel Iraqê rawestit ku heke kurd dijî şerî bikin careka dî li gel hikûmeta Iraqê an gel sulta Iraqê Îran jî harîkariya xwe biket. Ev îtîfaqiye eger wê zifte çendê ku 11 Adarê sala 1970 Wextê îtîfaqê 11 Adarê çêbûy û hikûmeta Iraqê yekemîn car danpêdan kirî bi heqê Kurd da ku em bêjinê otonomî an hikmê zatî kir. Û ew çar sal bû ku hikmê zatî bête temamkirin û ev cihê nakokî ser heyn ku minteqa Kerkîkê bû, Xaneqîn bû, Şingar bû. Eva ku amar îhsak li bête kirin kaf îhsaka di çi dit ku piştî wê dê qerarê te dan heke meselen nifûsê Kurda pitir bişêt Ereba an Tirka Tirkumana pitir bit dê ête ser otonomiyê ser hikmê zatî. Bes hikûmeta Iraqê ev tişte bi cih neînan û gelek muhawele kir ku te'rîbê erebkirina va devera zal ket taybet minteqa Şingarê û Kerkîkê gelek. Çingî ihsa 1957 ê ew ihsa geleka nezî bûye paqij bû li ser wextê melekî hat kirin. Di wê ihsayê de Kurd pitir ji pênciyê bûn, 51 52 bûn ji nifûsa an hejmara Kerkîkê ji miqabilî Ereb û Tirkumana û kêmatiyê dî ku ew jî Kildan û Siryan û Aşûrî bûn. Sala 1969 piştî Be'sî hatine ser hukmî sala 1968 bi înqilaba Temmûzê, 17 Temmûzê, 30 Temmûzê 1968 Şahîl 69 ev îtîfaqiye binbir kir û bo eger û careka dî Iraq muhawele biket neşiya hereka Kurdî heke mafê Kurda da banê nef arêşe çêdibûn û ne Iraqê tenazul bo Îranê dikir û ev tenazule bo eger ku herba Xelîca yekê çêbit ku hest sala kêşa 1980 heta 1988 û ew bo eger ku Iraq zeîf biş nahiya madî ve nahiya aborî de çit Kuwêtê xezo ket û bo egerê herba Xelîca yekê û ya duwê û heta ev nizame binbir kirî nemayî heke mafê Kurda da banê û ew Kurdî hej bane Îtîfaqekê ku Kurd jî her cizek bûn şebê Iraqê ev tiştê bi serê Kurd û Ereb hatî nedihat û da vê gavê Iraq di merheleka dî ya dîrokê de jît.